Wexta ku hûn vegerin navçeyên xwe Serêkanî û Girê Spî. Çi ew hêvî çêkiriye? Çi tişt bûye sedem ku ew hêviya vegerê li cem we çêbe? Yanî rastê tiştê we di rapora xwe jî anî ser ziman û axaftinên henî jî yanî ji xwe piştî hilweşandina rejîma Esed yanî hêviyên gelên Sûrî tevayî di nav de koçberên Sûriye û di nav de koçberên Serêkaniyê û Efrînê got derfetek baş çêbûye li gorî guhertinên wê çê bibin ku her kes vegerê gundê xwe veger bajarê xwe yanî bi rastî ji xwe ev mijarekî sereke yê meselê ku vegerandina koçbera pêşeroja herêmên dagirkirî ku heta roja îro di nav dibin serweriya grûpên çekdar û hêzên dewleta Tirk yanî ji bo wê jî nerîna me de firsetek heyî baş e ew yanî tîfaqiya hat kirin jî di navbera birêz Mezlûm Ebdê û Serokê Sûriye Demkî Ehmed Şera ew jî bêtir yanî ew rehetî nav her kesî çêkir û bêtir koçberên Serêkaniyê û Efrîn em jî wek alîkî erênî em lê dinerin û em bên demê pêş ku ev rêkeftin her serî xalên wê li ser erdê bên cîkirin ez bawerim wê rewş demê pêş wê baş bigo ew rêkeftin her serî. Baş e. Tiştê herî giring bo we çi ye da ku hing vegerin bû? Yanî wek koçberên Serêkaniyê, wek koçberên deverê din jî tiştê herî sereke yek ku ew siyaseta heta roja îro ku li wir tê meşandin ji xwe ew bi dawî bibe, bi grûpên çekdar ji wir gerek vekişin. Hikûmeta Şamê gerek di vir de rolekî baş bilîze. Ji ber ku gelek em tev dizanin yanî Serêkaniyê serê 85% xelkê wê resen ana ji derveyî wî bajarî ne. Di eynê wextê de bi de hezara kes ji derveyî ana di wir de xwe bi cî kirin. Yanî gerek ev ev tiştê heyî gerek yanî çê bibe ji wir derkevin ew ew kesên hatine grûpên çekdar ji wir vekişin ew mecalisên wek bêjê ê nerewa ku hatin çêkirin ew gerek ji wir jî gerek yani ew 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 mecalis gerek bi dawî bibin ya herî ya herî muhim jî nerîna me de ku yanî em karin bêjin Gerek ku piştî ku vegerek jî çêbû vegerek bi ewle yanî bê dagirkerî bê bê teror bê êşe min ku dubare nebe dîsa ku meselê koçberiyê dîsa dubare nebe nerîna min de ev jî wek erkekê ji her kesî tê xwestin him koalisyon him civaka navdewletî him hikûmeta Şamê jî ji bo ku kesê ku vegerin karibin vegerek bi ewle û jiyanek bi rûmet bê ku Dîsa jî rastî êrîşên eskerî ew ew binpêkirinên ku hatin kirin divê wextên dirêj derbas bû. Baş e. Heta niha hûn bi kesê re axivîne hîç zanyariyek hene ku danûstandinek hebî di navbera kesên ku niha li serê kaniyê de ne û rêveberiya xweser? Yanî bi rastî li gorî agahiyê destê me de ji xwe yanî agahiyê ku di hundirê serê kaniyê jî em vê jî em dixwazin bînin ser ziman. Yanî gelek xelkên ku li wir bi cî bûne gelek hene bi zorê jî bi hatin bi cî kirin. Ana dixwazin ji wan ji wê herêmê derkevin ji ber ku dixwazin ew jî vegerin ciyên xwe vegerin li ser mal û milkê xwe him deverê din jî em jî wek xelkê serê kaniyê em jî vî mafî Em mafekî ji bo xwe jî em dibîn çawa her kes gerek veger gerek em jî vegerin. Yanî ji bo nuqteya a ku dan û stendin yanî rast e. Ez bawerim li gorî tesrîhatên ku tên dayîn li gorî tiştên di ragihandinê jî em dibîsin hinek dan û stendinên me jî çêbûn. Yanî rêveberiya xweser bi giranbûnekî mezin ji bo vê dosiyê ji bo meselê koçbera û koçber vegerin ez bawerim di nav wê rêkeftinê xalek sereke jî bû ev jî tê we wateyê ku rêveberiya xweser mesedê qesedê û partiyên me yî din jî partiyên me yî din siyasî jî. Her kes kar dike û hewl dide ku ev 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 pirsgirêk hel bibe ji ber ku rastî em timî jî dibêjin ev merhela demkî a Sûriyê li kêleka wê edaleta demkî ku a em tê derbas dibin wê istiqrarbûnê di Sûriyê de çênebe welew piştî hilweşandina Esed bê ku melefê dosya koçberan çareser nebe, her kes venegere ser mal û milkê xwe û pêşeroja van herêma zelal nebe. Yani heta ku ev xal çareser nebin, ev mişkilê gon hene, nerîna min de wê rewş demê pêş em karin bêjin wê yanî wê xirab. Baş e. Niha koçberên Serê Kaniyê hûn zanin ka amara wan çend e, çend in, li kî derê niştecî ne? Yanî koçberê Serê Kaniyê ji xwe yanî hejmara kesê ku ji Serê Kaniyê derket ji xwe hejmar gelkî yanî mezin ê bilind me got jî yanî nêzî 135 heta 150 hezar insan ji derveyî gelek bêtir di kampa û waş û kanî û serê kaniyê a Newroz jiyan dikin. Gelek hene hin dibistanên Hesekê û derdora Hesekê ya din li bajar û bajarok û gundên him Cezîrê him herêmên din ê Bakur Rojhilatê Sûrî di wir yanî jiyan dikin. Ew jî bi hêvînê bi sebr in ku ev tiştên ku heyî ev rêkeftinên ku çêdibin ev her kes hewl dide wek rêveberiya xweser ku vegerin cî û bajarê xwe em jî wek komîta koçberên Serêkanî em ji xwe em vê rewşê em baş dişopînin ji ber ku hejmarek mezin ji derve ye û mafekî rewayî ku her kes em jî vegerin bajarê xwe em vegerin ciyê ku te jiyana xwe bi salan te li wir derbas kiriye. Ji bo wê jî hejmar pir mezin e, ji xwe rewşa koçbera jî rewş bi rastî rewş xerab e ji ber ku heta yanî rêxistinên him rêxistinên him ê navdewletî him ê herêmî jî yanî heta roja îro nikarîbûn bi wî erkê ku karibin li kêleka van koçbera bisekinin û di serî de jî em rojane jî em dibêjin serî de netewên yekbûyî jî yanî nikarîbûn li kêleka van koçbera bisekinin. Yek em dibêjin cara yekê çawa hiştin ku ev herêm ji xelkê wê veqetînin û xelkê wê derkevin nikarîbûn rolekê bilîstin ku van êrîşa bisekinîn. Duyemîn jî piştî koçberiyê jî nikarîbûn li kêleka van koçbera bisekinin. Baş e. Kek Ciwan, agahiyên we hene, cih û warên we, malên we çi pê hatine, kî tê de niştecih ye, erdên we, xaniyên we? Yanî rast e ji xwe em jî wek Komîta Koçberên Serêkaniyê me rapora ku piştî 5 sal ser dagirkeriyê yanî derbas bû. Him aliyê hiqûqî ji xwe rewş li wir xerab e, aliyê aborî jî xerab e, aliyê emnî ji xwe wek ewlehiya wî bajarî ji xwe her kes di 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 metirsînek rojane yanî derbas dibe. Yanî binpêkirin ji xwe heta îro jî dewam dike. Yanî talankirin, revandin ji bo wê jî Yani ew tiştê ku berî 5 sala heta roja îro jî ew dewam dikin. Yani me got nêzî 5000 5700 malbatên ê Serêkaniyê ana ew kesên ji derve hatine ew tê cî bûne. Yani herêmên yani gundên derdora Serêkaniyê jî bi deha gund vala bûne ew kesên ku ji derve anîn ana tê jiyan dikin. Yanî giştî yanî heta roja îro jî ew ew mal û milkên koçberên Serêkaniyê ev ê ku ana ji derve ne me got rêceya wê jî nêzî 85 ya wana di destê him grûpên çete û him destê malbatê wan de ne. Yanî rewşa li wir Heta ana wek Serêkaniyê bi taybet tu guhertin çênebûyî. Hinek dixwazin yanî rewşek din bidin pêş, yanî aramiyek heye bera her kes karî vegerî jî. Lê rewşa li ser erdê tu guhertin tune ye. Ew grûpên çekdar hîn karê xwe dikin, bi pêkirinê dikin. Ew mecalisên ne şerî heta roja îro karê xwe dikin. Ji bo wê jî. Em jî dubare dikin em dibêjin ev veger gerek vegerek bi ewle be, vegerek li gorî merhela nuh a ku em tê derbas dibin û mafên van kesa bên parastin û ew kesên sûcdar jî gerek demê pêş wek aliyê hiqûqî jî bên îdanekirin û hesab ji wan bê xwestin. Gelek spas birêz Ciwan Îso, berpirsê Rêveberiya Komîteya Koçberên Serê Kanî ji Qamişlo tu bûyî mêvanê me. Bi hêviya rojekî xweş. Dem baş.